Pisporekî perwerdeyê dibêje ku sîstema xwendinê li Sûriyê bi giştî û li Rojavayê Kurdistanê bi taybet di qonaxeka gelek metirsîdar de ye. Di daxuyanekî taybet ji Seyda Arkêra Pisporê perwerdeyê Sîmar Sêgirkî got ku encamên krîza Sûriyê derbarê heft salên borî de li ser astê siyasî û mirovî û aborî gelek xirab bûn. Li encama herî metirsîdar di krîza Sûriyê de hatiye encamdan ew e kiryarên guhertina sîstemên xwendinê û perwerdeyî ye ya ku sedema wê ya herî giring li ser mirovan û pêşeroja wan heye û ew yek ji bo berjewendiyên hin aliyan têbkar anîn. Pisporê perwerdeyê da zanîn ku sîstema xwendinê û perwerdeyê li Sûriyê bi giştî û bi taybet li deverên Rojavayê Kurdistanê di metirsiyeka herî mezin de ye û rejîma Esed û alîgirên bi ser ve yên ku berjewendiyê wan bi kar tênin di dema borî de karên sîstema perwerdeyê û xwendinê di civaka Kurdî de wêran bikin. Sêgirkî her wiha got ku ragihandina desthilatdariya PYD kar ji bo berpirsyaretiya wan ji dezgehên perwerdeyî û xwendinê re bi şêweyekî mîtodkirî hewleke da ku hizr û ramanên xwe di nav miletê Kurdî de belav bikin. û ew yek bê ku berjewendiyên doza Kurdî werin bi dest xistin û ew yek bû sedema wêrankirina nifşekî ji xwendinê ku ji xona seretayî dest pê kirin ta gihiştin navendî û piştre amadeyî ye. Sîmar Sêgirkî di dawiya gotina xwe de da zanîn ku PYD bû sedema derbederiya hejmarek mezin ji xelkê bi aliyê deverên dimin kontrola rejîma Esed de û penaberiya bi hezaran ji xelkê berê welatê dewêrdor û Ewropayê ve ji ber ku ew li dijî sîstema xwendina dibin destê PYD de ne her wiha da ku zarokên wan karîbin xwendina xwe berdewam bikin û li aliyek din ji ber ku zarokên wan nebin qurbanî di ber şerê wan de.